Dem baş temaşevanên hêja, ez Mehmûd Îsa, xelekeke nû ji bernameya Dengê Ciwanan ji we re pêşkêş dikim û di xeleka îro de me mîvandariya du ciwanên Rojavaya Kurdistanê kirî, her du xelkên bajarê Kobanî yê Rojavaya Kurdistanê ne. Bi her du mîvanên xwe re em ê behsa girtiyên DAIŞ'ê û çîroka girtiyekî DAIŞ'ê bikin. Bi xêrhatina birêz Cîhad Mehmûd dikim, her wiha parêzer Aras Celal Ehmed û her du xêrhatin bernameya Dengê Ciwanan. Nav xêrê de bin. Birêz Cîhad ez ê cem te de dest pê bikim. Ji me re û ji temaşevanan re behsa roja girtina xwe tu çawa û bi çi rengî û li kê derê tu hatî girtin? Berê spas ji te û mîvanê te re sax bin. Spas. Ew berê heft sala berê tarîxa nozdeh didiyan 2014 em li mentiqê Ras El Eynê li cem Sawameyê Aliyê wê dire merûf e bi Sawameyê Aliyê em hatine girtin. Cemaetekê em girtin çar pênc şexis bûn. Ewna bi xwe jî ne DAIŞ bûn. Min bi xwe bi wan re şor kir, kurmancî bi şor kir, min got vê derê çi mentiqe ye? Got vaya cem Same Alî taba Ras El Eynê bi kurmancî bi zimanî jî xelkî Cezîrê bi min re şor kirin. Ewna wê çaxê Ketaîbê Ceyş El Herb bûn ku çi bûn aîdî kê bûn elmuhim ne DAIŞ bûn. Carê li mabênê me û Same Alî teqrîben kîlometrek du kîlometre hebû. Wana li wê derê em girtin carê min yeke dibêjin em 11 foks bûn ê ku em ji Kobanê de dihatin. Em girtin birin. Telefûnê cemaetê DAIŞ kirin cem Same Alî. Xeber dane wana. Mabênê me teqrîben du kîlometre hebûn. Wana hatin em birin. Berî ku ewana werin em bibin, me bibin. Çi bi me re heye xirat, telefon, pere, bê yazmişkirin, bê tiştek mubaşereten kîsekî dest de bûn, xiradê me gîj me standin, çi pere bi me re hene wana ji xwe re birin. Taban wê çaxê jî ew ededê me Her yekî çar 500 dolar ilim vê re hebû wê ededê kamil ji ber ku timehê wan pere bû zanibû ê ku tên qaçaxî derbasa vê derê dibûn wê çaxê. Em ji wê derê birine cem Same Alî. Pere ji wê demê de ji westandî yan bes telefon ji westandî? Na na pere jî telefon. Ez yek jê 500 dolar bi min re bû, bîst hezarek Sûrî bi min re bû, du telefon bi min re bûn û birina we û tiştek venegeriya. Ew ala esas emanet e lê hema bê tescîl û bê tiştek ku bû bê lê ku çû. Îcar du foks jî ji Kurdistanê de diçûn. Ew jî girtin. Wayne cem Same Alî wayne cem e. Yani ewana bi me re negirtin lê wayne cem e. Em bûne 13 foksan. Adedê me dûr de em 155 şexis bûn. 155 şexis ji sê jina bi me re bûn ji xelkê Kobanê bûn. Ew jinana li wê şûnê berredan. Wa sê jinana jî herekî peyak vê re berredan bûne şeş şexsan û şifêrekî foksa bi wan re berredan. Taban şifêrê foksan ji wana got bira va şifêra were ku hev nas dikirin nas nedikirin meqsûd bû ne meqsûd bû min wê nizanim ji ber ku ez şifêr nas nakim. Em li man 148 şexis. Em li Same Alê man taban dûrê saet 11 nîvro em girtin. Em li wir man heyanî piştî muxrib. Piştî muxrib bas wanîn em kirinekê ji wê derê em wane Til Ebyad. Em wane Til Bajarê Til Ebyad, Girê Spî. Girê Spî, belê. Em 147 148 şexs bûn. Em li wê derê jî diriyan man. Taban riya didiyan tehqîqeke wan ê rotînî ji me kirin. Di tehqîqê de çi were digotin? Nedigotin tehmeta we çi ye, hûn ji ber çi hatine girtin, hûn li vir çi dikine? Tehma me sifteh ku em girtin, digot wan Kurdin wan darine Hewlêr tedrîb bibin û werin. Wê çaxê ku meqsedê wan û pêşmergê Rojava bû ku çi bû, tehma sifteh va bû. Digot wan viqas şexs bi hevdu re darine gî xort in, wan darine vê derê. Em gor riya didiyan tehqîqek me re kirin navî xwe tehqîq bû. Tiştê dînî ser nimê ma nimê pirs kirin. Herekî me nisîbê me çi bû jî ji lêxistinê jî tezîb jî me dî riya didiyan. A piştî wê lêxistinê bi sê saetan yanî bû şev di wexteke şevê de dîsa makîne wanîn. Em kirine makînan çavê me girê dan û em neqil kirin. Taban di vir de em ê mentîqê re riya nas dikin, mentîqê nas dikin hinekî bi dizî me dinêrî me nas kir ku em birine kê derê. Em birine Tebgê Sed Tişrîn. Em birine wê derê hîç carê li vê derê gor gotinê hevalê me her kesî ê xwe nasê xwe got vay kê me î got van natî got vê natî 12 şexsa me kêm bûn li şûna me ma. 12 şexs gor gotinê hevalê me. Hatine berdan. Yan wasite bûn yan tiştek bû li cih we man? Gor Malûmatê min ewanayê wan dane, teve ê hane wan danane, tevî wana hene 84 şexse wan dane. Ew danzdana ji wa 84 an e. Û yeke din piştî ku ez derketim em pê hesiyan ji wa 148 an jê yek ereb bû ji gundê Hêrê Berqbotanê bû. Ew ya riya 15 derketibû. Badî fehm kiribû ku ew ereb e elaqê me û nîhaiye bi hev re tune ye bes ew jî wanî bi me bi rikabî wa foksar re hatiye. Ew ya derxistin. Em hatin li sed di Tişrîn çar pênc riyan di halet rab dabûn. Kî tê nîzama DAIŞ'e her kes li halê xwe qadî û bi xwe muheqeq e û bi xwe giyê. Di hepsê de çi were digotin? Bi çi rengî bi were teamil dikir dema wan di hepsa te xwe? Ê ku serpiriştiyarê hepsê kî bû? Xelkê Sûrî bû, xelkê Tûnis bû, ê Misir bû, ê çi di welatî bû? Daîman ew heresê hanî li ser hepsê xelkê Sûrî bûn. Bes wekî din te ji kîjan dewletê dixwast hebûn, dihatin, diçûn, bi me re şor dikirin lê hema heyanî şeş riyan tehma me digot hûn kafir in, hûn PKK ne, em ê we bikujine. Destpêkê de tuhmeta we hûn kê herin Bîdayê got hûn diçine tehrîb dibe, ew tedrîb dibin. Ew nizanin wê çaxê temîz li cem wan tune bû pêşmergeyê wala PKK wan digot kurd in. Hûn darine Hewlêrê. Paşê ku wextê di hepsê de digot hûn PKK ne, hûn e kafir in, em ê we bikujin û anî heyanî şeş riyan. Riya şeşan xocek hat bi me re tehqîqê dînî bike. Tehqîqa xwe bes ino kî zanê nimê bike û kî nizanê nimê bike. Tehqîqa xwe va bû. Di wê derê de em 63 îsan derketin ez yek ji wa 63 bûm ê ku zanibûn nimê bikirana. Elesas em ewana di riya şeşan de berdana. Û em dibên 84 bes bi xwe 72 bûn ji ber ku 12 li şûnê man. Ew 72 di jî elesas bibine şer'iyê. Herin wan ho bikine nimê umûrî dîn. Ew bîdayetê DAIŞ wergat kirin. Yani kesekî em ewel defa me dirêj kir li cem DAIŞ. Kesekî dirêj nedikir. Yani 20 riya, 15 riya, 10 riya ber re didan. Em diva 63 şexsan em bi di ciya kirin ku du bas werin me bibin, me bibin li Reqê. Ber ku melefî me li Reqê bû. Reqê ewqa esasê wan bû. Qiyada wan li Reqê bû. Me bibin ku me berdin. Ji wan du qism em jê qismek ji me derketin li derva li sahê êdina her bûn. Di hewên dir hewşekê de bi dorê hepsê wê sahê de bûn. Li hêvîne ku bes makîne were ewana herin li pê wan jî def'ê din em jî herin. Îşî me xalis e tiştekî wan li cem me tune ye. Kê we ji tebqê Me ji tebqê bibine Reqê li Reqê ji ber ku qiyadê DAIŞ li wê derê û îxla sebîl û qediya tiştek tune ye. Ez ê vegerim bi te re temam kim ez werime cem parêzer Ehmed Aras bibûre. Tu jî behsa çîroka bavê xwe bike. Hem tu piştî girtina bavê te tu bi helmetekê jî rabûyî, helmeteke serbestberdana girtiyên li cem DAIŞ'ê rabûyî û bavê te bi xwe jî li cem DAIŞ'ê di wê demê de ta niha girtiye. Yanî heft sal sera derbas bûye û îro sê roj bûne jî ketiye sala heştan. Xwe her kurdekî ku mewcûd bû li kê derê bû, li Munbicê bû, ew li Kobanê bû, ew li çi ciyekê bû, li bîdayetî DAIŞ cem DAIŞ kafir bûn. Tehmetê wan mewcûd bû. Yan ê nizanê wekî gotî birayê cîhad ê zanibû nimê bike, ê nizanbû nimê bike, ê derdixistin, ê dewre şer'î cê re çêdikirin. Bavê me bi xwe rojê hatî girtin min bi xwe vê re şor kir. Saet dewrûberî saet 9:30 bû nî bû min vê re şor kir. Piştî saetekê hate girtin. Wekî ku teqrîben nêzikî 50 60 aîle li Minbicê mayî bûn ê kanibûn nikanbûn derketana ji Minbicê derketana nêvê wan hatîbûn. Bavê me jî wekî ê hatîn girtîn ji teqrîben nêzikî 35 36 şexs in. Wana endamê Meclis Wetenî Kurdî bûn wê çaxê ê mehellî ê li Minbicê bûn. Exbarî ser wan dihatîbû ê digot hinek şiyûî bûn hinek digotin ê hizbê filanî bûn. Hatine girtin bi vî warî ku eno Kurd in jî. Piştî wê elesas du saeta û berdin yanî piştî du saeta jî çû venegeriya em piştî xebera em pê ketin. Wexta hatî girtin 60 bû. Niha teqrîben nêzîkî 65 66 sal e. Taban birin ji min bicê neqle babê kirin, ji babê neqle min bicê kirin sê çar cara. Ji piştî wê neqle reqê kirin û ji reqê neqle têre zor kirin wekî ku va hepsî gişkî ê Kobanê wergo bûn gişkî wergo bûn. Te kînga dest bi helmeta û di bin navnîşana Nurîd û Mu'teqelîn e. Em daxwaza serbestberdana girtiyên DAIŞ'ê dikin. Te kînga dest pê kir, te çawa dest pê kir? Piştî teqrîben bi pênc şeş mehan ku piştî bavê min hate girtin, diya me jî diya min li mal bû, diya me jî derxistin mala me kirine meqer ji DAIŞ re. 14 15 neferê DAIŞ li malê me de rûniştin radibûn. Piştî wê pênc şeş meha me zanibû em êdî nikanin derxînin ne bi wastîya eşaîrî û ne tedexulî ku ê li nêv min cê de mayî kanibû derxista me ku me îtîmadê xwe kiribû ser wan ku derxînin nikanibû derxista. Wê çaxê me xwe rebit kiribû munezemeyên nû dewletî birader me hebûn li Misrê û li Ewropa. Me xwe bi wan re rebit kir. Wê çaxê me hilmetê xwe ê girtî xwe dixwazin me çêkir. Me dest pê kir û heta rê hîro jî em mayîn tê de. Tu aliyên siyasî yan rêxistin yan tevgerên siyasî kurdî kurdên Rojava piştevaniya we dikirin di helmetê de? Ê siyasî heta rê hîro kesî me re nesekinî. Rixm eno girtî me yî cem DAIŞ ê Kobanê biza teqrîbî nêzikî 543 kes in. Endamî her hizbekê jî li nêv va girtiyane hene. Bi daxewa heta rê hîro kesek ji wan ne beyanek derxist ne jî kesek me re sekinî ebeden. Piştevanî we li alî tevgera siyasî piştevanî we nekir. Lê rêxistinên navdewletî, rêxistinên xwecehî? Rêxistinên nû dewletî Selîb el Ehmer Duwelî em bi wan re heta niha didin û destînin lijnê ê nû dewletî ê wendaya ew ne jî bi me re didin û destînin heta rê hîro. Munezemiya Efû Duwelî Kak Şîbal Îbrahîm ew jî li Ewropa Ew jî alikarî me dike bi şeklekî menewî ku nêvî me û sewtî me bigînê Ewropa ku vê qediyê em biherqin ku nibin tê de ser bişixulin. Wekî dîn îctîmaatê xwe em bi şekil dewrî em li nêv Hewlêr de dikin. An terîqê online piştî vê koronayê jî em online heta rê hîro bi Ewropa re jî didin distînin ku sê bikarin bikanibin çareserekê vê qediyê re bibînin. Ez bawer im cem te bi rêz Cîhat. Wan ji Girê Spiyê veguhestine Tebqayê, ji Tebqayê veguhestine Reqayê. Ji min re behsa zîndana Reqayê bike. Ji xwe birayê min jî li Girê Spiyê bû, ji Girê Spiyê veguhestine Reqayê û ji Reqayê veguhestine Memijê û pişt re Babê. Ji min re behsa zîndana Reqayê bike. Li Reqayê çi bare çi bû? Em bi xwe ne behsa Reqayê me em çend royî nama ji te re got riya şeşan a li ses ku em berdana milef hate xeyrandin got me ji wan fehm kirî. Em kirine tebdîl esir. Em bûne esîr. Milefî me em bûne esîr. Em li wê şûnê çel royî teqrîben man. Piştî çel royî em neqle ciyekî dikirin çol bû bi debit nizam çi mentiqe bû. Em li wê derê jî nêzikî sê mehan man. Me nîhaiyen tiştek nedidît. Dorê me girtîbû, taqa girtîbûn nîhaiyen yanî Tikî şerevê çiqas muhkem bû muhkem bû yanî yek qulik di ber teqa re derara me didîn ku dorê me çi heye bi tabat me nizanibû çi mantîqe ew ji balê min çû em teqrîben sê meha li wê derê bûn. Sê meha li reqê man. Bi çi rengî wan re teamul dikirin? Lêxistin hebû yan lêxistin tune bû? Tehqîq bes devkî bû? Wellahî lêxistin û tehqîq û ew ya gît bes şeş royê sifteh dabû. Piştî şeş riyan tehqîq nema, tiştek nema, lêxistin nema. Lê hema teamulê xwe jî ne ti teamul bûn. Yanî ji fetrakê teqrîben çel rûy dirêj kir vaya jî çawa dibû ew şexsî hanî ku mubaşir li ser me teamulê me bi dest wî bû. Yanî teqrîben çel rûy dirêj kir ez karim bê roj wecba ku xwarin bîtir me nedidî. Yanî avê têra me nedikir. Mesela di gî de em 63 şexs bûn. Em di du xurfa de bûn, sê xurfa de bûn. Ew jî xurfê biçûk. Xwarinê we çi bû? Çi xwarin ji we re dianî? Xwarinê me pirî xwarinê me ew muelebat bûn. Ew va selê xîzaî ku ji Siûdî û Îmaratê wan jî dihatin ala esas ji milet re. Wan destê xwe dida ser diwanî ji me re dianîn. Di parî xwarinê me û kertonê misaedata bûn. Li reqê hepsiyên ereb Bi we re hebû lê bes wan kurd bû. Na, heyanî ku em hatine Memijê, piştî çar meha em neqla Memijê kirin, hînga em û hepsî din ketine nav hev de. Berî wê em va şexsanê ku em hatine girtî em bi tenê bûn. Ne kesek dihate cem me, ne em diçûne tevê kesî. Xeberê me nîhaîyen ji derva tune bû û ne xeberê derva kesekî ji me hebû. Ilem piştî çar meh û du riyan em neqil kirin birine Memijê. Bi dabet Kîjan tarîxê de bû jî teqrîben bîstî mehê heşta bû tiştekî wanî bû. Em neqil kirin birine Memijê li wê derê ala esas ku em 22 heştan jî ewel muhawela tebdîlê çêkirin. Eno pişt diryan em kê derkevine em û medeniya li wê derê ketine nav hev de. Em hat dirya li wê derê man riya sisiya bû teqrîben 22 heştan riya înê bû em wane ser ferê ala esas tebdîlê bikin. Em hatin. Ji min re behsa wê tebdîlê bike, ew guhertina di navbera PYD û DAIŞ de. Di wê demê de dikare bêhtirî 250 kesên di zîndanê DAIŞê de batine guhertin û nehatine guhertin. Erê, ew ta niha jî çarenivîsa wan ne diyar e. Ji min re behsa wê çîrokê bike. Tu xwe di nava zîndana de bûyî di wê demê de ne li alî DAIŞê. Belê. Cara sifteh em hatin ser Ferêt em li hêviyê man ji sibê de heyanî mixrib. Teqrîben em dorê 250 însanî hebû. Ji ber ku ededê bi debit nizanim gor ededê çend makîne bûn û her makînek çend şexs e teqrîbî ne kêmtirî 250 şexs heya 300 şexs hebû. Em man heyanî mixrib wana got got ê kurmancan got hepsî me nanîn. Got ew yan tebdîl nemeşiya mixrib em dîsa kom kirin kirine makînan em vegerandine Memijê. Em li wê derê man. Ê DAIŞ'ê got alî Kurdî PYD hepsî me nehanî. Got hepsî me nehanîne. Hûn careke din vegerandin. Em careke din vegerandin. Em vegerandin birin piştî sê îniyan dîsa tebdîlê wan hesrin rê înê bû. Piştî sê îniyan çardey mehê neha bû. Em dîsa wanîne wê derê em hî carê hatin şerqî Ferêt cem Sawam'ê Sirrînê. Vê carê ededê me nêzikî 500 şexis hebû. Ji ber ku ew tilabê mektebê ew zarî hane biçûk ew jî bi me re bûn. Ededê wan ne kêmtirî 200 şexis bû, gî zarî biçûk bûn. Li ser gotinê ku DAIŞ me re got, ji ber ku em ser gotinê wan dibêjin ti tefasîl li cem me tune ku em xwe hepsî bûm yani. Gotin 76 şexsa me li cem Kurmancan in. Got heftê Ansra şeşî Umera in. Emîrê me ne got. Wexta ku hatin em bê mesûlê hanî tebdîlê ê hanî mişrifê li ser tebdîlê ortecî çû hêla kurmancan û vegerê hat got heftê Ansir wanîne lê hema ew şeş emîrana nanîne ku emîr tune ne. Heyanî yanî hinek ji DAIŞ vê çaxê înfîal jî bûn û seleh rakirin û xwe li zarê rakişandin va zariyane gî nihat makîna de bikujime çaw bi me dikenin û emîrê me nanîne û nizam kê çi bikin ji ew gotinana wana bi xwe hevde hedî kirin em wan heyanî mixrib bê netîce got ew heftê şexis wayînîne wana gî enasirin şeş qiyadî me li wir in emîr in ewana jî nanîne. Em dîsa vegerandin birina Memijê. Hûn careke din Careke piştî din du heftan, sê heftan û car di vegerandin. Erê, piştî sê hefta bû. Ez ê werim cem te, ez werim cem mamoste. Mamoste te ji wê demê ve ta niha te çiqas nav tomar kirine, navê girtiyên li cem DAIŞ? Xwedê heta niha girtî me ê tev hevde ê Kurda 2100 in. Ê hatî tomarkirin nêzikî 850 ne. 750 jî Kurd in, 100 ji qomiyetê dîn in. Ê Sûrî bi şekil am gişkî tev hevde 7800 in. Vanê vane jî bi şeklekî em pir tê de mandîn bûn heta ku me hesilandin jî gişkar em nikarin tewasil bikin ve yek di jî xelk sîqetê xwe nabe yan jî xelkê emelê xwe qut kirê ka êdî zorê xwe vegerin kesî gişka jî secil nekirî yanî. Ev navê we tomar kirî hemî xelkên bajarê Kobanî û ya xelkên tevayê Rojavayê Kurdistanê? Na ê Kobanê jî hene. Ê Kobanê bes 543 ne. Ê din jî kurmancê me yê Efrînê hene, ê Babê hene, ê Reqê hene, ê Minbicê hene, ê Gerî Spî û Serê Kaniyê jî hene. Di nava girtiya de zarok, jin hene yan na? Qîskeke biçûk heye emrê xwe 13 sal e ew jî Kurdê Reqê ye û jinkeke tenê jî ji Efrîn e ew jî li Tabqê zewicî bû ew jî hatiye girtin e emrê xwe 54 sal e ew jî hatiye wendaye heta niha va di haletana tenê mewcûd in jî bîtir tune ne nêv girtî me yê ku cem DAIŞ'ê hatiye revandin. Te ev navê te tomar kirî ji çi alî re pêşkêş kir? Çi rêxistinê re te ev navana teqdîm kir? Lê ew nêvana bi munezemî me ê geşepêdan û mafê mirov ê nûdewletî ê me yê ku bi Mesir îdarê xwe yê li Mesir e me enterîqê wana me ew kirin û bi şeklekî sirrî name şê kes teb'en bibîne û ne jî me da kesî wekû ku Lijnî Duwelî Selîb El Ehmer Selîb El Ehmer Duwelî ew Lijnî Mefqûdîn. Ewna kaşto bi serê tamen ew nêvanan tomar dikin secilin me jî werga kir û me şand him Munazamî Efw Duwelî re hinek hatine tomarkirin li Munazamî Efw Duwelî û hinek jî me şandne li Cinêv me şandne wê derê ku ew nêvî wan jî li Cinêv van dane û ji qedî muteqelîna aniha ew ne jî hatine wan vekirin. Ev ev rêxistinê ku te nav ji wan re pêşkêş kir çi bi wan re digot? Digotin em ê lê bigerin? Niha li cihekî ne? Riya ku me hemle dest pê kirî û hemle me du cara nêv xeyran carê sifteh li 2016 me dest pê kir. Li 2016 nêvek xwe dîn hebû ku em girtî xwe em dixwazin derkevin hîro me winî nêvê wê lê kiribû piştê wê jî me nêv li 2017 me hate xeyrandin me kire em girtî xwe dixwazin. Li her du haliya de ku wexta me nêv me tomar kirin me muzahere jî çêkirin li pêşî û in vê derê li Hewlêr û me mersem çêkirin û li li Hewlêr vê derê jî me nêv secilandin me her salê teqrîben 15 20 ro me cî me peyda dikirin ku me nêv secil bikirin ku xelk cî me nas bike em kê derê secil dikin. Vanê vana ku di dî rêxistinên nûdewletî yan email vê derê ewna bi şekil am bernameyê wan heye. Ew nêvana secil dikin. An terîqî munezemî lijnî duwelî ê wan dabûna ewna fî hal ku sibeda herb xelas bû. Piştî herb xelas bê meczerî cemaî hene, meqberî cemaî hene. Ew meqberî cemaî ew meczerana ewna darin tehlîlî DNA cîhazê wan ê xas hene tehlîlî DNA dikin bîne ku te dî pêş du hefta bere ê Şingalê gişkî derxistin û DNA her kesî zanibû ku va cinaza ê ê xwe ye. Ê me jî an terîqî va nêvana ku hatine tomarkirin me da lijnî duwelî ku konibê ew lijnî duwelî pê wan keve ku fî hal Xwedê neke tiştekî werga hebe. Li gorî hilmeta te û lêkolîna ku tu li pê vê mijarê dikî, tu gihîştî çi encamê? Çi encam te re derket? Li kê rê ne vana? Niha Em rê sifteh de 2016 de em bêjin dest me bi şeklekî cidî me pê dikir heta rê hîro tim me digot cem DAIŞ in û sîqetê me hebû ku cem DAIŞ in leno ku ê derketîn ji cem DAIŞ ê ereb kurmanc dernadiketin. Ku ê derket zanibûn mesela digot me filan kes li sicnî filan kes me diye li babê me diye li reqê me diye me zanibû ku cem DAIŞ in. Piştî 2019 ku me zanibû herbê Baxuzê xelas bû DAIŞ jî neman Wê çaxê me bi şeklekî quwetir me me xwe da ber vê hemlê di sebeba tenê re. Ewil sebeb ku anu xelk tirsê xwe nema ku konibê ser vê hemlê bişixulê li anu va hemla bil esas tirsek tim tê de hebû xelk ditirsiya ku vanê vana yan va hemla bike DAIŞ û DAIŞ tiştekî bi wan bike. Mesela zanibê filan kes bi vê hemlê re bê yan filan kes Ser îlamê derdikeve yan tiştek dibe ku girtî wî bikujin, fe kes ne wî re qala wan bikira yan ew bikira. Bes miletê me yê Kobanê bi şekil am diçû dihat cem îdare zatiyê li Kobanê jî û diçû îdare zatiyê li Qamişlî jî. Heta rê hîro dixwastin ku ku beyanek tiştek ji PYD derkeve yan ku ji Qesedê yan ji Tehaluf derkeve û dirûrê bû pir dirûrê bû ku wexta herb çêdibû meselen li Minbicê çêdibû yan li Reqê çêdibû yan li Dêrezor çêdibû. Gerek bi xwe tehaluf diwelî yan qesedê li jinak çêkirî wa mesûlê va tişta nabe. Yanî meselen îro ketine Minbicê gerek zanibana meselen kê zindanê de hebû tehqîqatê xwe mubaşer bikirana çi esîrê DAIŞ cem wan heba mubaşer wê wextê de sebî ku ew girtiyana nêne kuştin ew girtiyana wenda nebin yan tiştek nebin. Di dijî em bîr nekin qesedê Fetreyê DAIŞ heta rî ku DAIŞ nemayî nêzikî 36 tebdîlê eskerî çêkirine. Ew 36 tebdîlê eskerî bi hezaran ji quwetî Qesedê derxistin, ji YPG û YPJ derxistin, ji nêv zindanî DAIŞ. Bes behsa sîvîla nadikirin. Yanî ay wan lijnê wan ê xas bi sîvîla tune bûn ku wan derxînin. Çend car jî xîlalê şeş sala, heft sala va hatine girtina wan de bûne. Heta rê hîro ne beyanek derxistin, ne cewabê me dan me eno hemle gêşte nêzikî 500 hezar kes ku ser Facebookê ye, Instagram e, îlam e, ceraîdî duwelî ne, suhuf in. Gêşte 500 hezar şexs, 500 hezar şexs, nîv milyon şexseke ser vê mijarê gişkî behs dikin. Mutalabatê duwelî hebûn ji ji Roşinbîrî Kobanê jî, ji ê Kurda jî gişkî mutalaba dikirin ku vê qediya. Ev wêneyên cem te wêneyên hepsiyan in, ê girtiyên cem DAIŞ'ê ne yan girtiyên Kurd in ev vana çi wêne ye? Vana em bêjin vana vana ê DAIŞ in. Vê yek. Vaye jî reqem dide. Ev ev çi wêne? Ev a wêneya kê? Va wêneya û vana gişkî ê niha Bêre em kemeriya dikin. dake? Erê. Kî ye ev a? Vaya şêxeke ji şiyûxî Reqe ye. Taban şiyûxî Reqe û eşairê Reqe her pê zarê xwe diketin ê Daiş. Ku çî wanî tevle Daiş bûyî cerîme kiriye, cerîme nekiriye. Bi Daiş re dide û distand yan endamê wan bû, yan emîrê wan bû, yan unsurê wan bû. Rastî eşairî Reqe vana nêzikî ewel dif'a 162 şexs bûn. Heta rê hîro jî derdikevin, her hefte bi du hefte derdikevin. Nêzikî 2750 şexsê DAIŞ'ê heta rê hîro derketî bê lêkolîn yanî bê tehqîq derketiye bo satê eşairî derketî. Hîro ka wext û wextî em bêjin em hîro xwedê girtî DAIŞ in va şexsana me hem dikin lê sebebekî tenê me hem dikin ku eno em zanibin va eşxasî hatine berdan ku çi melumatê wan zanyarî wan ser girtî me hene li kur hatine girtin li kur hatine berdan hatine kuştin dibe gerek em va tiştana zanibin Fe pir xeletekî mezin bû ku ewna hatine berdan bê tehqîq. Ku hatî tehqîqkirine jî dibe şahidê wan hebin. Îro ku mesela esrê DAIŞ'ê ê ku li Reqê hebin ew li Minbicê hebin divê eşxasine ji Reqê ji Minbicê bînin wan pirsyar bikin her va şexsa li Minbicê bû şer dikir esrekî DAIŞ bû adî bû mezafekî adî bû yan feal bû yan bi sîleh bû yan kesek dikuşt yan nadikuşt. Dema ku DAIŞ bi dawî hat li Sûrî bi giştî ew hepsiyên DAIŞ'ê ku va çû? Hepsî ku cem DAIŞ li ê DAIŞ bi xwe yanî meqsedê. Hepsiyê li cem DAIŞ. Hepsiyê cem DAIŞ heta Riyo Baxuzê li cem DAIŞ. Ji ber wênakê îvê te ji min re behsa vê wêneyê kir. Kanî ji min re. Va wêneya herbê Baxuzê de ku wexta xelkê ji Baxuzê derdiketin yek bi yek zor kurê vî şexsî me re tewasil kir li hemlê re tewasil kir. Kurd e? Kurd e, ji Kurdê Minbicê ye, govaya bavê min e. Ser qanatî Ronahî wê çaxê derxistî bû, bi xwe sawir dikirin yanî. Û bavê xwe nas kir yanî herekat pir dikirin, va lexta me jê birê ye. Ku eno bavê xwe taban bînê wî deh Bavê xwe li ser kanala Ronahî dît. Ser kanalê Ronahî dît ji Baxuz derdikevine wek ku ew miletê ku ji Baxuz derdiketî sîvîlê ku derdiketî. Vaya yek şexsa ji wa şexsana ye derket û piştî wê jî heta rê hîro Pê wî ketin çûne Hesîkê jî çûne Qamişê jî. Ku zanibin ku va şexsa ku li kê derê bavê me li kê derê digot va şexsa tu mutewehimî va va şexsa cem me tune ye. Taban va tiştana çê dibin. Em nikin tuhmekî mubaşir bidin qesedê yan em bêjin bidin tehaluf em bêjin ewna sebebek in ku ana ewna hatine girtin. Lakin em karin tiştekî dîn bêjin heta rê hîro sebeb ew sirrê ku çi ye heta rê hîro melefê wan venakin sir çi ye ku heta rê hîro Ser îlamê xwe yan deng bikirin û behs bikirin ser mewduê girtî cem DAIŞ. Sebeb çi ye heta rê hîro ku em lijne çêdikin li Kobanê ku em dibînin em kê herine zindanê li Hesîkê û li Qamişlî, li Rimêlanê û li Dêrezorê. Em ew zindana em zanibin kî têda ne. Bira em bi xwe herin çavdîrî bikin li ser wana em binêrin ku ew nêvana çi kanin em nêv nêvê ku me yazî kirin gişkî 543 yan 800 şexs em birin ew nêvana kî mewcud in. Tiştekî din jî heye ku me ne meqûl e heta rê hîro me ew nêvana me gişkî kirine kaxiz me nûsît me dana îdara zatiye ku ew nêvana nêv hepsî DAIŞ de bigerin. Ji vî gişkî jî em bigerin tiştekî din heye em bîr nekin nêzîkî 12000 DAIŞî li zindanî ew de qeserê de heye. Zindan heye, zindanî Goxwêran heye, Elaya heye, Hîmo heye, Zindanî Heql el Umr Neftî ê li ber Dêrezor heye ew dibê hepseke pir xeter e emîrî DAIŞ'î ecnebî tî dane. Fetre û fetre em dibînin pêş diriya berê 18 DAIŞ'î ecnebî neqil kirin ji zindanî Goêran birine zindanê Elaye. Sedî DAIŞ'î Iraqî dane dane hikûmetê Iraqê jî pêş çend riya berê. Vana gişkî em em behs dikin ku Em dawa girtî xwe dikin, em li di sebeba em dawa dikin. Îro ku îdara zatî dibê ez piştê Kurdê me yê li Sûriyê dibê em piştê wan in. Îdara zatî ne hikûmatek in li wê derê ne. Dibê ew hikûmata karî miletê xwe bê. Çi qedî hebe ji vê qediyê mestir jî tune ye ku wextî dibêjî 2100 Kurd wenda ye. Hîro ne te lijnak çêkirî, ne te tiştek çêkirî, ne te mutabeeyê wan kirî, ne te tehqîqekê hîro piştî şeş sal heft sal Tehqîq negihiştî ti warekî û ne meqûl e pêş 12000 kesî DAIŞ'î cem wan bê, melûmat ji wan nestandin. Hele ya tura vana mirî ne, vana sax in, li kê derê ne. Ji wî gişkî ber de jî pir xelkên ha zarê xwe re mutewassil bi şeklekî sirrî zindanê qesede de dibê me zarê xwe dîne û darina cem wana dibê na ne cem me ye. Niha di zindanê qesede xelk niha dibêjin ino me di zindanê qesede de dîne. Pêş fetra Piştî rêzgarkirina piştî ku em bêjin DAIŞ şikest û ji mentiqê derket. Mehê heşta sala çûnî 2020 wana îlan kir ku enokê enasrî DAIŞ muhakeme bibine. Ku wextê te got muhakeme bibe ew di metlebê miletê me jî heye ku ew muhakeme elenî be ewna jî hazir bin. Va heqekî wan ê tebîî ye. Di dijî em zanibin ew ê kê werine tehqîqkirin yan muhakemekirin kî ne. Wana çend resim wîne bi xwe bela kirin, ji zindanî DAIŞ bela kirin. Ew wînana nêv wan de nêzikî şeş şexis bûn. Xwedê wa şeş şexsana me re tewasil kir, ji hemlê re tewasil kir, got vana birayê me ne, xalê me ne, apê me ne, bavê me ne li nêv va wînana de hene. Piştî ku me xelk jî şand wana Xwedê sivîla jî bi xwe jî çûne zindanê Qesedê. We bi xwe jî tewasil bi Qesedê re nekir wekî minezema wekî rêxistin? Wekû rêxistin heta niha me tewasil nekirî lê di sebeba heta niha me di rîsale ban re şandine heta niha cewabê me nedane. Lijnê ku me li Kobanê jî çêkirî heta rê hîro lijne careke çûn di hebs rebena wan kirin bi serîî û derketin ew lijne jî nikanbû bigihîşta ti helekî. Sisê jî me lijnê nû çêkirî. Bi lijneyê kevin re me rabit kiriye, me ewna jî me rîsalê xwe hazir kiribû, beyanek me hazir kiribû ku em bi dest Mezlûm Ebdî bi xwe gînin ku ew kanibe ew bi xwe tiştekî me re bike. Pêşka bige Mezlûm Ebdî nîhaîyen pêşka bige wî bi şeklekî mubaşir eşxas ne hebûn tehdîd bi şekl mubaşir kirin ku vê melefê bigirin. Ne daî vê melefê eslan. Eşxas ne hebûn hûn hedid kirin ku vê melefê bigirin. Vê melefê bigirin ku vê melefa ku hûn vekin heyatî we tehdîd e. Ez ê vegerim cem te Cîhad. Tu çend rojan di hepsê de te dirêj kir di zîndanê de? Heşt meh û nîv, 257 roj. Tu li kê derê serbest hatî berdan? Tu çawa malbata te pêşwaziya te kir? Em tarîxa yekê yanzdan em ji Memicê neqil kirin birine Reqê ji ber ku milefê me Reqê de girêdayî bû. Riya didî mehê yanzdan saet yek û nîv bi şev li Reqê em beradan rêzgar bûne. Teqrîban yek û nîv em çûn dorê saet nêzikî di dib şev. Dema we di hepsê de bû we bihîst ku Kobanî DAIŞ ketêkê ye? Erê. Ji ber ku piştî ku çar meha me Kê we re digot ku Kobanî DAIŞ ketêkê? Wana bi xwe we re digot? Piştî ku em neqle Memijê bûn, melûmatê li derve gîl cem me bûn. Heyanê ji dê û bavê min ziyare jî hatine cem min. Bes wê çaxê em hîn niçûbûne Memijê û fikirê wan bêjî ku em kê derkevine ti dext li ser me tune bû. Hinek cîranê me xelkê Sirînê me hev di nas dikirin min ji wan re got. Reqema bavê xwe min da wan derketine derve telefona bavê min kirin. Bavê min û diya min ziyarê jî hatine cem min. Taban piştî çar meh û 20 royê min bûbûn teqrîben nêzikî pênc meh heme bûbûn. Tu ji Memijê hatî berdan piştî serdana bavê te û diya te pişt re Tu ji Memijê serbest hatî berdan yan li Reqayê? Em ji Memijê tarîxa yekî yanzda neqla Reqê kirin, di dî yanzda jî li Reqê em beradan. Tu ji Reqê hatî berdan tu derbasî Tirkiyeyê bû. Ji Reqê Malbata we hemî li Tirkiyeyê bû. Tu çawa derbasî Tirkiyeyê bû? Reqê em derketin xwedî me hemû li Tirkiyeyê bûn. Mentiqê Kobanî kesek nemabû wê çaxê gî çûbûn. Me telefona xwedî xwe kir saet teqrîben di dib şev bû. Telefona bavê xwe kir. Min got wan li kur in? Got em li Tirkiyeyê ne li bajarekî Bakurê Eyntab in. Em çawa werin got here me min jî li wê derê telefona min bike ez ji te re bêm ez ê kesekî bişînime cem te. Em li wê êvarê li wir man heyanî sibê sibe de nimiya sibê re teqrîben em çûne garajê em 11 şexs bi hev dire bûn. Em çûne Memijê li Memijê jê malek meriyekî xortekî me re bû mala merî bû em çûne wê derê. Telefona bavê xwe kir û yek şanda cem e ew jî ji xelkê Memijê bû û milet derbasa Tirkiyê dikir. Em wê rê li wir man heyanî Muxrib. Muxrib ew ya hat em ew yanzdana birin di mentiqê Raî re em derbasa Tirkiyê kirin. Taban li vê derê ji berê DAIŞ wexta ku em ber re dan herkî me kaxetek da me midetê 24 saetan kesî DAIŞ nêzikê me nabe. Ew ku hata em bê şûnê nifûsê wala jî wek wesîqakên û kesek Min qaçaxî tehrîb di Eyn Îsa re di Memijê re derbasî Tirkiyê bû. Em derbasa Tirkiyê bû. Kê li wî alî Tirkiyê pêşwaziya te kir? Bavê te bû, diya te bû? Bavê min li hêviya min bû. Di. Tiştên ku te re derbas bûyî çi ye? Niha îro çi tê bala te? Ji wa ehdasê ku bi te re çîbû tiştekî wayî balkêş. Wellahî ma tu çiqasa tu bêjî wesif nabe. Piştî heşt meh û nîvan tu bi serê miriya bî û tu sax bî û tu werî mal ekîd wesif nabe. Namaya te ji malbatê girtiye re çi ye? Namaya te rîsala te yî dawî. La rîsala min ez dibêjim îzna Xwedê zarê wan ew birê wan hîne sax in û dûr wele nêzikî ilem werine. Wan her kesî, her munezemê hiqûq el însan, munezemê dewlî, her cîheteke siyasî, her kesî ku ji dest wan derdikeve, xwesteka me ji wan ku tiştekî ji xwedî va hepsiya re bêli bikin, binêrin va zarê xwe li kê derê ne, li kê derê girtîne, la semehella heger ku mirîne îspata kê bê mirîne, heger ku sax in li cem kîjan cîhetê di hepsê de ne cî wan bêli bikin. Xwesteka me her ve yanî. Em jî bi hêvî ne ku rojekê girtiyên li cem DAIŞ'ê serbest werin berdan. Nameya te yê dawî mamoste? Ez bes dixwazim du noqta wedeh bikim. Em hemlêk em girtî xwe dixwazin em ne merbutin ti cîhakî siyasî. Ez tim vê şûrê dikim di sebebo ku kes îtîbar neke ku eno hemlê me merbut e. Yek di dest em sivîl in, sisê em tohman naxwazin bavêjine wele halîkî heta edîlê me yî qanûnî tune bin ku eno ku mewcûd in cem Qesedê yan ku mewcûd in cem Tirkî ku hesebî melûmat hinek dibêjin ku li Tirkî ne. Em dixwazin her cîhetek ku kanibe alikarî me bike, alikarî me bike li vê mewduê ku ji nêv Qesedê de be, ku ji nêv îdara zatiyê de be, ku çi hizbê siyasî hebe, kanibe siqlê xwe yê siyasî duwelî hebe yan ku quwetê tehaluf duwelî dibe ew jî alikarî me be li vê hawî tehqîqat ew ê ji tehqîqata bi cemaetê DAIŞ re jî dike li wê derê. Em bîr nekin jî lijnê duwelî mefqûdîn ewna jî teşkîlat çêkirine ji xwedî girtiya re jî hewlê xwe didin ku kanibin vê tiştekî vê tiştê re bikin. Qusûrekî tenê hebû ji îdara zatiyê divê sifteh de tim lijnekî xwe heba mutabea ba her mantîqak bi mantîqak yek ji wana birayê te rehmetî şehîd bû ew jî ket li dest DAIŞ'ê ku Lijne çê kirîbana mutabaa bikirana ku wekî tebdîlê eskerî bikirana, wekî ku tebdîlê medenî jî çê bikirana wê ew bi dinyana ji derketana. Sê cara jî wekî ku birayê Cîhad jî şor kir ew tebdîlana ku binechandina metalbî DAIŞ ku ji wan xwestin şeş emîrê ew şeş emîrana anîbana nêzîkî ew 450 şexsana ji cem DAIŞ derketîbana heta rê hîro texîr bûn. Em dixwazin xwedî girtiya re giştî bêjin ê dixwaze emelê xwe qut ke bi girtî xwe. Ew aîdê wî ye lakin heta rê hîro edîle gişkî dibêjin ku eno xêr in, selamet in, wê vegerine jî ku cem kê be, çi halî be wê vegerine bi xêr û selametî. Em jî bi hêvî ne ku rojekê hemî vegerine cem malên xwe, cem bav û diyê xwe, cem xwedanê xwe. Bi xwe tu nûnerê rêxistina navdewletî ya geşepêdana mafê mirovan li Kurdistanê jî. Li Kurdistanê jî. Ehlen û sehlen. Temaşevanên bernameya Dengê Ciwanan vîya wê em gihîştine dawiya bernameya xwe yê îro. Di dawî de ez spasiya her du mîvanên xwe dikim bi rêz Cîhad Mehmûd û her wiha parêzer Aras Celal û her du bi xêr hatin bernameya Dengê Ciwanan. Ta xelekeke nû bimînin di kêfxweşî de.